Dem baş binerên hêja û xweştivî binerên kanalê Badînan, xweşhal û bextarên xelekekaniya bernameyê Pirsyar û Xelat de gihişine hevdu be. Bizanîn di vê xelekê de kî dê bîte xudanê bextê spî û kî dê bersiva pirsyarê me detin. Di gel me de bin geryanekê di nava baxçê giyana we re de bikin. Başê bira. Ser serê min bira sax bî ezîzî. Em ê li dezgeha Mîdyaya Badînan digel te dayîne bernameyê Pirsyar û Xelat. Ser çava bira. Çi kar dikey? Ez mamoste me. Fermanber. Navê te? Xelef Berekat Hecî. Xelef. Berekat Hecî. Mele. Xelef ez ê pirsyarek ya rasteyî te kem. Heger hat û te bersiva pirsyarê zanî ez ê êk ji van diyariya pêşkêşî te kem. Înşallah bira ne mişkile. Dirist e. Xelef bo êkem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer li sala çendê bû? Dadwer wala bibore ez nizanim. Li salê de ixtiyaret dînin. Ya ixtiyaret dînin êk bê du. Heger te bersiv zanî êk ji van diyariya ez ê pêşkêşî te kem. Bo yekem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer li sala çendê bû? 98. Nîne 98. Nîne 98. Li bin de ya li ser de? Serî gelek serî. Serî serî. 2013. Tu gelek çû. Gelek. Ez ê dubayî bersiv ji te wergirim. Bila. Bo yekem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer li sala çendê bû? 2011. 2011 te xelat. Qesirîn dê bila ne mişkil e spasiya te dikim ezîzî. Em vê xatînê ji wel vegirîn bizanîn ka ew di çawa bersivê li ser pirsyarê de din. Çawanî? Xelo ser te baş. Xelka kî ve? Şingal. Şingalê? Navê te? Serap. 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 Serap tu xwendkarê mamostayê fermanberê? Mamostam. Mamosta. Belê. Serap pirsyar dibêjîtin bo yekem car di dîroka Kurdan de jinek bûye dadwer sînda yasayê xarî li sala çendê bû? Fikreka min ser nîne bes yanî ez ê ser hez wegîm. Ez dibêjim 2010. Ez ê pitir harîkariya te kem, navê wê jinê Gelavêj e. Bo yekem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer, navê wê Gelavêj e, li sala çendê bû? 2006 bû. Tekê ez ra xwe bike, ez hez dikim diyariyekê pêşkêşî te bikim. Fikra min ser nîne bi rastî. Çekadê ez ra xwe bike. 2000 û ew 2000 e yanî? 2000 be bes tê hele. Nê bû seriye. 2015. Ez dimayîk bersiv ji te wel bigirim. Sara, dimayîk pirsiya dimayîk bersiv ji te wel bigirim. Me gotî bo yekem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer bi navê Gelaveş li sala çendê bû? 2009. 2009. Gelek spas bo te em daxwaza serkeftinê bo te dixwazîn. Memnûniyet em. Umêda warîn her bex spî bî di jiyanê de lê lêborînê ji te dixwazîn. Na adî ye gelek memnûn jî. Bes min dibist cewabê zanibim. Heke ne. Gelek spas. Çanî? Ser serê min, ser çava. Xwedê ji te razî be. Navê te? Çatû ye. Belê. Çatû. Çatû tu çi kar dikî? Xwedê em jî heresî. Heresiyek me heye. Çatû em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne bernameyê pirsyar û xelat. Ez ê pirsyarekê arase te kem. Heger te bersiv zanî êk ji van diyarî ez ê pêşkêşî te kem. Dirist e? Kerem ke. Çatû, Iraq Duwem welat e, piştî Misrê, televizyon pexşê xwe belave kirî. Bo yekem car li Iraqê pexşê televizyonê dest pê kirî li sala çendê? Xwe tê bo çi bêjim heta ez zehmet ez dizan vê evê. Wallahî çi bêjim. Bo yekem car li Iraqê pexşê televizyonê hatiye kirin li sala çendê bû ku duwem welat bû li piştî welatê Misrê? Tu jî pîçeka wekî dibêjin ewdiya harî kariyê bike du sê ewdiya bêje bêje hema êkê ji va her sê kaka. Ênê te çi negotiye êşta? Êşta te çi negotiye? Heke momik bone tiştê wisa bo mirov çêdibît bes evî zehmet e. Salekê bêje tu jî. Di harî kariyê te hebit. Manê ez nizanim bêjim heta sala çendê ye. Ji mêje ne ji dike. Ha. Gele gele ji mêje. Wallahî ez çi bêjim heta daxwaza lêborînê li te dikem. Erê wala. Gele spas te. Ser serê min bira, ser çavê min. Çanî? Ser çava bira, sax bê, memnûn. Em ji dezgeha Mîdya Badînan bername Pisyar û Xelat gel te dayne. Dê pisyarekê arase te kin. Heger te zanî em ê diyariyê pêşkêşî te kin. Bê wala, ser çava, înşallah. Destpêkê navê te? Dildar. Dildar tu çi kar dikî? Xwedê karê azad dikem. Karê azad. Bele. Dildar, pisyar dibêjî tên bo yekem car pexşê televîzyonê li Iraqê dest pê kirî li sala çendê bû? Li Iraqê Wellahî ya ji me ve salê pênciya da bû. Bo yekem car pexşê televîzyonê li Iraqê dest pê kirî li sala çendê bû? 53 bû. Pexş li Iraqê. Iraq duwem welat e li piştî Misrê ku pexşê televîzyonê lê dest pê kirî. Yanî salê pênciya de wellahî nizanim ya ser min da borî bes ev e çi bêjim. Belê e. Yanî 53 nîne. 53 nîne. 53 nîne. Nêrvetir e. Bo yekem car pexşê televîzyonê li Iraqê dest pê kirî li sala çendê bû? Wellahî çi bêjim. Wela şêst bîtin. Du mahîk bersiv geyne min. Çi bêjim wellahî. Du mahîk bersiv. Yanî ser pênciyê de ye ne we? Pênciya da ye. Pênciya da, 57 ye. Du mahîk bersiv. 57. Wela 57. Bele gele spas te. Ser çawa bira. Xweza lêborînê ji te dixwazî. Baş e ser Me çawa. dixwast ku tu bibîya xudan diyarî lê çi nema bû da bîya xudan An diyarî. baş e ser çawa. Ser serê min ser çawa bira. Belê her berdewam di nava baxçê giyanawera de li dezgeha Mîdya Badînan bername Pisyar û Xelat ku em ê gel hewlatiya de bizanîn a pisyarê divê xelekê heyn kî dê bersivê li ser de û kî dê bîte xudan diyarî di gel me de. Belê çanî? Ser serim ser çava sawî xwe razî bît gelek memnûn sawî. Navê te? Daristan. Daristan tu selamet inşallah. Elhamdulillah gelek memnûn sawî xwe şiva razî bîte. Daristan tu çi kar dikey? Ez mamosta me li zankoyê. Mamosta zankoyê. Belê. Ekî tu dê bersiva pisyarê zanî. Îf ya Xwedê înşallah. Daristan, me çend pisyarekê ten bername pisyar û xelat heger hat û te bersiva pisyarê zanî êkê ji van diyariya ez ê pêşkêşî te kem. Heger te nazanî jî çend ne. Îf ya Xwedê. Daristan, tu mamosta kî zimanê? Ez ya jimêryarî me, muhasebê. Belê. Daristan, pisyar dibêjî bo yekem car pexşê televîzyonê li Iraqê dest pê kirî li sala çendê bû? Bo yekem car pexşê televîzyonê li Iraqê dest pê kirî li sala çendê bû? Li Iraqê? Ez çi bêjim te? Ekîd salê pênciya piştî herba alemî ye ekîd merev pênciya şêsta. Îxtiyarat nînin, nêzîk. Hilbijartin nînin. Heger. Pênc e, şeş e. Me got bo yekem car pexşê televîzyonê li Iraqê dest pê kirî li sala çendê bû? Taqet dike an 55 an 56. Yekî ji wan. Yan 55 yan 56. 56 bît. Ez 56. Dumayîk bersiv. Bila ew bît. Daristan wekî tir bijin tu wekû mamosta zankoyê hin çawa serederê digel xwendkara dikin vî werzê de hin çawa ev xwendkarên şinîka hatine wergirtin çawan serederê digel dikin wekû mamosta? Xwendkar yanî ev ku bijin berî du sal e ku me mişkîle hebû ji ber koronayê û sîstem bûbû online bes niha elhemdulillah ev sala gelek baş e. Wextê talebe ekîd wextê şînîka tên vêt em hindek mebadi me yê tên li camîê ferq in miş eku bêjin qonaxê dîtir em nîşad deyn. Dema tu têye zankoyê jiyan dihête guherîn jiyanek nî dî dest pê ketin û fe ez bariftir bû qonaxê du mahîkê diçim mamostayê qonaxê di ewil ew pitir dikevte ser milê wan e. Yanî wextê têne ber destê me hema dihazir in ez zehmetê xwe re nabînim. Her ser pisyarê te gotî li salê çend e daristan? Ez bijim teweqe dike yanî çikî wextê herba alemî salê çila bûye. Eve dikevine bara pitir ya munazamat û tişta li salê pêncî çêbû. 55 56 56. 56. Çi bikin kak Ehmed? Belê. Dest xweş bo te. Bersiva te jî ji bersivên durust e ku bo yekem car li Iraqê paşê televîzyonê dest pê kirî li piştî welatê Misrê li sala 1956 ye. Gelek. İnşallah dê heya bexspî bî di jiyanê de. Razî bît gelek memnûn. Xêr hatina heme jî dike em ser serê min ser çava. Xêr hatin. Ev e jî xelateke ji dezgeha Mîdya Badînan. Ku di pêşkêşî te keyn û xêrê jê. Sipas Xwedê şa razî bî te em jî sipasiya we dikeyn ser serê min ser çava bi xêr hatin ser serê min sipas. Belê her berdewam di nava welatiyan de di nava baxçê giyanewera de bername pisyar û xelat berdewam yê hewl dade ku diyarê xwe pêşkêşî wan welatiya bike ku evên seredana vê baxçeyê kirî. Bizanîn dê pisyareke arasteyê van xwişk û bira jî kein. Belkî em bibine xwedanê bextê spî û bersivê lê ser pisyarê didin. Wêca ez nizanim ka dê pisyar bi we her sê ka bitin yan jî her yek ji we yek pisyar bitin. Bele. Çawanî bira? Serçava bira başî. Navê te? Hindirîn. Hindirîn tu xwênkar yan? Ne wala. Ne. Hindirîn em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne bernameyê pisyar û xelat. Êk xelatê me hat lepê me de. Xwazanê wî xelatê jî pêşkêşî we bike. Pisyar jî dibêjîtin bo êkem car jinek di dîroka Kurda de bûye dadwer sala çendê bû? Xwedê hilbijartin. Salê 2000 de bû. Xwedê min çi malûmat ser nîne. Ji salekê bêje. 2004. 2004? 2004 nîne. Û êkem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer pitir pitir dê harîkariya hewe jî kem navê Gelavêj e. Xwedê. 2000? 2000 neka ez ji van xişka jî bikim careka dê vegerme te ve. Çanî? Serçava çanî? Te navê te? Niştîman. Niştîman. Niştîman tu xwênkarî yan jî? Bele. Xwênkarî. Bele. Bele. Niştîman te gul pisyarê bû. Bele. Bele tu çi dibî Niştîman? Hilbijartin nînin. Hilbijartin nînin. Min got te alîkarî kir, min got te te navê gelavêj sitîde. Yaş niye? Bele. Ya kevne. Tu malî çendî? Dehe. 2010. 2004 nîne. 2010. 2010 nîne. Got ez malî 2000 salê 2000 da ye. Anku nûke kêmakî 2004 her ve wan ser de gelek. Ez harîkariya te dikim bêjim heta salê 2000 de 2000 da dernekeve. Anku 1999 2000. Bele gelek spas. Em vê xwişkê jî wel vegirîn bizanîn ka dê ew çawa bersivê lê ser pisyarê de çawa ne? Baş im spas çawa ne? Bele navê te? Dîlan. Dîlan tu çi kar dikî? Xwînkar. Xwînkarî. Bele. Dîlan te ageş pisyarê hebû. Pisyar dibêjîtin bo yekem car jinek di dîroka Kurdan de biye dadwer sala çendê bû? Yani tu nika dibêjî bin 2000 de? Ya 2000 de. 2001. 2001. Yani yet her 2000 ناگه 2010 هاریکاری بکەی؟ ناگەهیتە 2010. ئەی کەمتر 2007. Hey dibêje 2001, 2002, 2003, 2004 her yekî şona ye. Tu a bexspî di jiyanê de? Na. İnşallah di bextê te di vê carê de yê spî bîten. Dima hîk bersiv eştar bîrim nîlan. Bo yekem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer sala çendê bû? Dima hîk bersiv. 8 bet. Bila 2008 bet. 8 bet. Heş jî nîne. Bo çiye? Bo çima? Hema ne. 2009. Belê, gelek spas bi hewa û daxwaza lêbûnê ji hewa dixwazin ku bersiv nehate dan. Spas bi hewa û umêdewarên jiyanê dan her bexspî bin û her îsan bo careka dîtir em li cihekê dîtir yê ku do bibînîn diyariyeka dîtir pêşkêşî yê ku do bikin. Gelek spas bi hewa her hebin înşallah. Çawan î? Baş im mam. Tu baş î? Gelek spas bo te, gelek xêr hatî ser. Eyvallah. Belê. Tu xelkê kî ve? Ez xelkê Wanê me. Xelkê Wanê. Belê. Belê. Navê te? Navê min Rojhat. Rojhat heş Wanê û heta Duhokê tu gelek xêr hatî. Tu ezîz î. Gelek spas bo te. Eyvallah. Rojhat Duhok çawa ye? Duhok xweştir an Wanê xweştir e? Duhok gelek ciha xweş tê ye. Belê. Wanê jî her cihê Kurd e, Duhok jî her cihê. Cihê Kurd e ama cihek ozgur e, xweş e, gelek xweş e. Belê. Rojhat tu çi kar dikey? Xwedê hema betal digerim. Û tê hatime hewa Belê hatiye geryanê. Belê digel xêzanê hatiye yan jî bi tenê hatine heval hatine. Nexê çinînin. Belê. Tek tenê hatime. Belê. Belê. Rojhat Pisyar dibêjîtin bo êkem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer sala çendê bû? Sala 2001. Tu dibêjî 2001. Belê. Belê bo êkem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer sala çendê bû? 2001, 2002 wan çi vana? 2003. Belê. 2001. 2001. Belê. Navê te? Meriç. Meriç. Meriç tu çi dibêjî? Xuda ez dibêjim 2002, 2003 ara hatka da. Belê. Belê. 2001, 2002, 2003, 4, 5 mane? Nexê 2002, 2003. Belê. 4, 5. Belê. Belê. Du mahîk bersiv. 2003. 2003. Belê. Belê. Rojhat te got çi got? 2001. 2001. Belê. Belê. Rojhat min dixwast ku hink xelkê Wanê ne we seredana Duhokê kiriya. Min dixwast min diyariyek pêşkêşiya we kiriba lê daxwaza lêbûnê ji we her du ka dixwazim. We bersiv nezanî. Tê negihiştin. Belê. Belê. Gelek spas bi hewa. Eyvallah gelek spas. Azîzî mam. Çanî? Ser serê min ser çavê min gelek bi xêr hatin ser serê min ser bîdayetê bi xêr hatina qenatê wa dikeyn qenatê bo dînan gelek bi xêr hatin ser çava ser serê min. Belê. Em ji dezgeha mîdya Badînanîn bername pisyar û xelat. Pisyarek ya reseteke agaha te bersiv zanî dibî ya xudan diyarî. Te nezanî jî bê tu jî li me bibûrî em jî li te bûrî. Înşallah bila ez hazir im bira. Ser serê min ser çavê min gelek. Mihemed, Belê. pisyar dibijîtin çend car hilbijartiya Iraqê taba pê qaremaniya kasa kendavê erebî bi dest xwe ve bîne? Belê. Iraqê muntexeba Iraqê ser Ereba de û li kasa Asya li 2007 destê xwe ve înabû. Li yaşme ve li bajêrê Tayland bûne. Tayland. Belê. Tu we dibêjî? Belê. Ez ji beta wisa nîne. Ez bêjim ev e po malûmatê min in. Ev e malûmat. Belê. Belê. Mihemed, min pê xweş be ez diyarî pêşkêşî te dikim. Ez memnûnê te me pê xêr hatina we dikim ama him xwe diyarî nebûme. Qenatê Badînan cihê rêzê ye û îhtîramê ye. Ser serê min. Serkeftî Mihemed. İnşallah careka diyeke me yê ku tu li cihekî tir dîteve. Em dixwazin ku tu jî bibîya xudan diyarî wek ku her kesek. Ser serê min ez pê xweşhal bûm. Ser çavê min. Gelek xêr hatin. Ser çavê min. Ser serê min. Li bernameyê Pisyar û Xelat li Dezgeha Mîdya Badînan pisyariş vî welatî bikin heger hat û bersiv ser pisyarê de bibî te xudan diyariyek digel me de ji ber ku karê te karekê pîroz e. Mele. Çawanî bira baş î? Spas bijî spas te serê min ser çawa sere. Yani sere. Em ji dezgehê mîdyayê Badînan bernameyê Pisyar û Xelat gel te dayne. Pisyarekê arasteyê te dikem. Heger hat û te bersiv zanî tu dê bîya xudan diyarî. Dirist e? İnşallah inşallah. Belê ser serê min ser çawa. Navê te? Navê min Cîhan e. Cîhan xelkê kî ve? Nexêr Cîhan, Cîhan Sidqî Ebdullah. Belê. Belê. Cîhan tu xelkê kî ve? Ez xelkê Duhokê me. Cîhan tu çi kar dikî Cîhan? Ez parêzer im. Belê. Ser çav saxî bijît memnûn. Cihan pisyareka werzişî me ya hey. Kerem ke. Dibêjitin Iraqê çend cara kasa Kendavê Erebî birine. Kasa? Kendavê Erebî. Kendavê Erebî yani kes li Xelîcî? Ez bêjim şeş cara biriye ez xelet nebim. Eger te gotî kasel kasa Asya bide careka birî. Ez ji 2007 va çi ne. Bes bêjim şeş cara birî. Şeş cara nîne Cihan. Kêmtir e. Çar cara e. Çar cara. Çiko Kuveyt pitir e birî. Ne, Kuveyt pitir e birî. Û li kîj sala Cihan? Ez mutekid ihtimal di sal dimayê ku heştiya bî toxte Adnan Dercal ew bûn. Sala 86ê, 87ê, 88ê, ba 86 Iraq çûbû Kes Alem. Hingê wextê li Ewdiyê bû li kî bû Meksîkê bû mana 86. İhtimal wan wextî bîtin yani ez ne mutekidim. Wekî dîtir tu yê bexspî di jiyanê de an ne? Belê. Tu yê bexspî di jiyanê de an ne? Bila bi Kurdiya petî biçe kes nezî. Karê parêzeriyê çawa ye? Ya baş e elhamdülillah şükür. Elhamdülillah şükür baş e. Hinda astangê tên bes pol preveşît baş e elhamdülillah. Can me pê xweş bû ku em diyariyekê pêşkêşî te bikin lê daxwaza lêborînê ji te dixwazim. Ne العفو برای من عزیزی منی گل خوشحالم جیب ناسنا و سر سلام هاتن سر چوا یا سلام سر سلام سر چوا بجیت یا سلام سر چوا. Mele. Het bername pisyar û xelat de me pisyarê jî biraderê jî bikin heger hatê wê jî bersiv zanî wî ya xudan diyarî digel me de çanî. Saxî Xudeş te razî be. Çanî başî? Saxî ezîzî Xudeş te razî be. Navê te? Navê min Cemal e. Cemal tu xelkê kî ve? Xelkê şarî ye. Xelkê şarî ye. Belê. Belê. Cemal tu çi kar dikey? Xwedê pêşmerge me. Pêşmerge. Belê. Belê Xwedê we pêrozî. Xudeş te razî be Ciwamêrî ezîzî. Cemal, em ji dezgehê medyaya Badînan bername pisyar û xelat digel te dayne, pisyareke arasteyê te kin. Heger hat û te bersiv zanî, dê biya xudanê vî xelatê di destê min de. Nezanî jî wê tu ji li me biborî em jî li te biborîn. Ciwamêrî ser çawa bile. Kerem ke. Belê. Cemal, pisyar dibêjîtin, êkem jin di dîroka Kurdan de bûye dadwer li sala çendê bû? Êkem jin Xwedê çi pê zanîn ser nînin seyda. Pitir hizret xwe bike. Yekem jin ixtiyarat nînin. Ixtiyarat nîne. Ya. Xwedê bira disa. Yekem jin di dîroka Kurdan de bûye dadwer bi navê Gelavêj li sala çendê bû? Sala çendê bû? Xwedê çi bêjim? Salekê bêje Cemal. Xwedê ma çi bêjim ez melumat ser nînim Xwedê. Salekê tu jî bêje belkî em bersiva te ji bersivê dirist be. Hinde cara mirov dê salekê bêjîtin hema sitva de nav salê derkevin. Ma ez neşim salekê bêjim yanî gelekî şev dûr bijî. Salê 2000 da ye. 2000. 2004 bû. 2004 nîne. Yani 2000 da ye. 2000 da. Ta 2005 be, 6 be, 7 be, 8 be. Bila sê bit. Dumayek bersiv 2003. Belê. Belê Cemal gele spas bû. Ezîzî Xudeş te razî be spas. Serkeftinê bû. Birayê min ê Xudeş te razî be Ciwamêrî ezîz. Xweş bû ku me ev xelata pêşkêşî te. Ciwamêrî ezîzî Xudeş te razî be memnûn. Belê. Çanî? Başin zor spas. Şan başî? Gele spas bû. Xelka kî ve? Xelka Silopî me. Xelka Silopî ya? Belê. Belê. Tu çi kar dikey? Ez hunermendim. Hunermend. Belê. Navê te? Nazê. Nazê tu gele bi xêr hatî. Hej Silopiya û heta Duhokê tu gele bi xêr hatî. Gele spas. Nazê em ji dezgehê mîdya Badînan digel te dayne. Bername pisyar û xelat. Ez ê pisyarekê aresteyê te kem. Heger hat û te bersiv zanî tu dê biya xudan diyarî. Heger te nezanî jî vê tu jî li me biborî û em jî li te biborîn. Dirist e? Dirist e. Nazê pisyar dibêjîtin bû êkem car jinek di dîroka Kurdan de bûye dadwer û sînda yasayî xarê bi navê Gelavê Seyîd Ehmed. Li sala çendê bû? So sê yani Salê 2000 da. 2000 2003 ya do 2002. Bêjî sala du. Ez ê harîkariya te dikim. Me gotî bû yekem car jinek di dîroka Kurdan de bi navê Gelavêj Seyîd Ehmed bûye dadwer û sînda yasayê xarî. Li sala çendê bû? Sala çendê bû? Bawer kim 2002. 2002. 2002. Belê. Nazo wekî dîtir bêjin to xelkê parêzgeha Duhokê çawa dibînî seredariya wan a digel hewe? Zor zor xweş e. Baş e? Baş e. Mele. Te got tu xelka kî ve? Silopî. Xelka Silopî. Belê. Mele. Mele. Te got êkem car jine di dîroka Kurdan de li sala 2002 sînda yasayê xariya. Bawer kim wisa ye. Bawer ke wisa. Belê. Mele. Çi dibêjî Mahir diyarî? Mele. Gelek spas bo te û bersiva te jî ji bersivên durist e ku ew jî diyariyeke ji dezgeha Mîdya Badînan. Xazyarên ku bibîte diyariyeka biçîk û înşallah heya bextî bî jî di jiyanê de. Te çi heye bo programê? Gelek spas dikim, spasê dikim ez ji bo kanala Bahadîna zor spas ji bona xelatê. Gelek spas bo te Nazê, gelek spas bo te birar herbe înşallah gelek spas. Belê bîneran awe ji bînerî bû kirî bernamê pirsyar û xelat bû li ser şaşa kanalê Badînan. Umêdewarên vê xelekê de cemşewê me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kiribîtin û ew diyariyê di vê xelekê de me pêşkêş kirin bibine cihê razemendiya hewên hêja û xweştivî. Ji vanê me bimînin lê cihekî dîtir û hinde pirsyarê dîtir û hinde diyarî tir. Tayê demî Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bît.